Yanî hevdîtinek çêbû. Ev hevdîtin jî li ser esasê dawetiya hikûmeta Şam çêbû, hikûmeta Sûrî û yanî ev di ziyareta yekem di asta Meclisa Sûriya Demokratîk de hevdîtinek di vê astê de pêk tê. Car car van hevdîtinên wisa di asta jêr de li ser asta herêmî de wek ê tabqa ê ku çêbûn her dem pê re daxuyaniyên wisa îşte va rejîm vegeriya, va murabba emnî vegerandin, va filan herêm teslîm kirin. Diayetên bi vî şêwazî her tim belav bûn û vê carê jî wisa xuya bû ku wê hemlek wiha dest pê bûba. Û hineka gotin, yanî va îşte çûne Şamê herêmên din jî wê teslîm bikin, Dêr e, Tabqa ye, Reqa ye. Yanî tiştên wiha xwestin belav bikin lê rastî ne wiha ye. Mesela ev çûyîn çêbû her çiqas em hêviyên pir mezin pê ve girê nedin. Lê qebûlkirina şandeyek bi rengek fermî ê Meclisa Sûriya Demokratîk hîwar pê re pêşxistin. Yanî mirov dikare bêje li ser vê çawa em ê bikaribin hîn daha va hîwarê kûrtir bikin. Ji ber daxwaz mesele ev ne meselê tenê daxwaz in. Mijarê mafa ye, mijarê sîstem e, mijarê demokratîkbûna Sûrî ye. Vana hemû mijarên ê kûr in, ê girîng in. Yê ku gerek e yanî dewleta Sûrî li ber çavan re derbas bike. Destûra xwe dibê li ber çavan re derbas bike. Vana mijarên bingehîn in. Yanî di nav de mafê gelê Kurd heye, mafê pêkhateyên din hene. Giştî yanî çareseriyek bingehîn ê vê krîzê pêwîst e. Feqet ev ya wê carekî de bi giştî dest pê bibe yan gav bi gav wê ber bi ya ve biçe. Pir di viya de şaşkirin çi yanî şaştî derdikevin. Yanî carna hevdîtinên wisa çêdibin hinek wek sankî her tiştek hel bû û xilas bû û her tişt daket ser masê bi wê şêwazî hêviyên wisa bi xwe re didin avakirin vana şaş. Evaya hevdîtinek tenê yanî em fehm bikin, nas bikin Bi rastî niyetek heye kî mirov diyalogê li pêş bixîne bi we re yan nîne? Yani ew qasa nêzîkbûnê ku îşte mudaxela derva heye, va krîza ku di hundirê Sûrî de derketiye, krîzeke ê derva ye, ne ê hundirîn e, ne pirsgirêka dewlet, sîstem û civak e. Vana her hicetê ku rejîmê bi xwe ew kiribin yanî her tim tiştê wisa gotin. Feqet ê me ne wisa ye yanî wek çawa em bêjin na va em yê hundir in û heta niha ger nîzam êrişî me nekir me sîleh li dijî nîzamê ranekir. Gava êriş kir me parastina xwe kir. Ji dervî wê ê ku me xwestiye me maf xwestiye. Yanî me xwestiye em di nav vê qeyrana mezin de a ku di hundirê Sûrî de heye em gelê xwe biparêzin. Em ji DAIŞ'ê jî biparêzin. Em ji desthilatiya tundrew jî em biparêzin. Yanî hewldanê me wisa bû yek jî di nav de sîstemek demokratîk yan nimûzecek Demokratîk çi ye ê rêvebirinê? Me hewl da kêm, zêde, şaş, rast me me hewl da em gavên wisa bavêjin û me kir. Yanî di viya de wek nîzîkbûnê ku çareserî em em cem me her tim çareserî hebin. Ger hevdîtinek çêbibê jî dîsa ser esasî çareserkirinê va hevdîtina çêdibin. Li ser vê bingehê yanî Nîzîkbûnê ku êdî bes e, yanî va şera gereke bi dawî bibe, ev xwînrijandin bi dawî bibe. Ji vê û şûnda hîn zêdetir dirêj bikê rewşa Sûrî dikeve êdî merhelake pir bi tehlîke, merhela parçekirinê ye. Ji bo wê yanî xeterî hîn ser Sûrî gelek in. Ev ya hewldanek bû ji me jî. Yanî wek gava ku me ev dawetî me pêk anî, hewldaneke ji me him riya çareseriyê em vebikin, çareseriya siyasî em vebikin û him jî em Sûrî ji qeyraneke din xilas bikin, ji rewşê perçekirinê em xilas bikin. Û mafê gelan di hundirê Sûrî de her kes bigihînê mafa xwe, mafê xwe li ser vê esasî. Wek di xetên giştî de nîqaşek were kirin, guftûgoyek were kirin, bi kêmahî niyet werin fehmkirin. Û ev nêzîkbûna ku her tim li ser me hatiye gotin perçe dikin, Sûrî perçe dikin, vana perçe dikin, em jî ji ereba giştî re yanî ji xelkê Sûrî tevahî re û ji dewletên herêmî re ê ku her tim vê îtîhamê davêjin ser me, em jî bêjin na, ê ku perçe dikin val berçav in, yek dewleta Tirkiyê û alîgirê wan in, ê Sûriyên ku alîgirê dewleta Tirkiyê ne. Ê me em berovacî wê em Sûriyê demokratîk dikin. Armanc ev e. Ser vê esasî ev hevdîtin pêk hat. Êdî ji vê û şûnda wê çi bibe? Yanî hevdîtinek pêk hat, her kes belkî pir zêde hêvî jî pê hatine girêdan. Yanî ragihandin pir zêde yanî baş li ser sekinî. Ji vê û şûnva wê çi bibe? Dibe kî pir kes li bendê bin jî. Em jî li bendê ne. Yanî bi rastî ji vê û şûnda wê çi bibe em jî li bendê ne. Em çûn me hinek tişt nav yanî nîqaş kirin. Me xwest em xeteke giştî belî bikin. Rêvebiriyê xweser henin, va rêvebirî şêwazê rêvebirinê wê çawa bibe. Êdî ji vê şûn ve bi grûpên kar, grûpên ê ku nîqaşa kûr bike, ger pêk hat, ger pêk hat em ê zanibin kî niyet baş e. Nana ger pêk nehat em ê em bizanibin kî ev ya tenê wek tektîkek e yanî çawa îşte terwîcek werê kirin carek din propagandayê ku va îşte teslîm dikin herêma teslîm dikin ew ê wisa derbikevin vana yanî mirov jê re hişyar be em ne pir hêvî pê ve girê bidin yanî baş bû wek hevdîtinekî em binirxînin em bêjin baş bû carekê ev hevdîtin çêbû. Lê hema her tişt hema bi viya ve çareser dibe ne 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 nêzîkbûneke wisa ye. Çareserî li cem me ye, hêz hêzbûn li cem me ye û em ew qudreta me heye ki em rêya muzakera bi şêwazek rast vekin. Ew qudret jî heye. Li ser vê esasî va hevdîtina çêbû û em li bendê ne gavên din ka wê çi werin avêtin. Ev ragihandin karê dijberiyê dikin, ji navendê hinek dewleta va tên birêvebirin, di xizmetê wan dewletan de kar dikin. Dixwazin alîkî de tirsekî nav gel de çêbikin, yanî binirin va îşte ew jî çûne teslîm dikin. Alîkî jî vê gotinê êdî normal bikin. Yanî bihîstina wê, pêkanîndina wê wek sankî tiştekî pir normal û wê çêbibe yanî ew teslîm kirî û diçe teslîm dike wek tiştekî normal were dîtin. Feqet ev yanî armancên xirab li pey wê nin, armancên dijberiyê nin, armancên teşhîrkirinê nin. Ji bo ku muzakere pêk newên, muzakere çênebin bi viya ve tên belavkirin. Tu rastiyek wê tune. Ne teslîmkirin û ne guhertin. Tiştekî wisa ne di qamûsa me de heye û ne jî tê qebûlkirin. Ger azadiyek hebe, mafek hebe ji bo gelê Sûrî tevahî ye û ger destûrek hebe jî ji bo Sûriyê tevahî ye û ger xweseriyek heye yanî sîstemek xweser heye ji bo mafên gelan ê ku di hundirê Sûrî de jiyan dikin tevahî ye. Ev li gor gavên pratîk bên avêtin ew ê belî bike. Yanî encamê vê civînê ka çi gavê werin avêtin ji wê şûn de îdî belî bibe ka wê hevdîtin dewam bibin yan ne. Gelê Bakurê Sûriyê ana di tirsekê de ye hevdîtin çêbû. Mesaja we ji bo gelê Bakurê Sûriyê çi ye derbarê va hevdîtinê de? Yanî em ji xwe bawer in. Dibê gelê me jî ji xwe bawer be. Tu nîzîkbûnê ku Yanî mafa daxê bazara nîne. Berovacî wê ji bo parastina mafa çûyîna Şam çêdibe, ji bo azadiyê girtina dest çûyîna Şam çêdibe. Yanî bi qenaeta ku çareserî di hundir de ye, ne li derve ye. Em li derve lê nagerin çareseriyê, em li hundir lê digerin. Ê xwediyê dozê, ê muxatab vê pirsgirêkê tevahî ew in ê ku rûnin li ser prensîba li hevdi bikin û vê pirsgirêkê çareser bikin.